Şadîman û şahî ye, cejna rojbûna roj e. Çare heyva Nîsanê zayîn û hem nû roj e, şadîman û şahî ye, cejna rojbûna roj e. Çare heyva Nîsanê zayîn û hem nû roj e, şadîman û şahî ye, cejna rojbûna roj e. Di sînga asîman de stêr û heyv û roj e, li rûyê bejna zenî nû bihar û gul rêj e. Çarê heyva Nîsanê zayîn û hem nû roj e. Çarê heyva Nîsanê zayîn û hem nû roj e. Şehîd bê mirin in. Gelê me yê hêja, em di destpêkê de xêrhatina we hemûyan dikin. Wekû hûn jî dizanin, em îro ji bo pêşengeha ku ji bo çarê Nîsanê ji bo rojbûna Rêberê Gelê Kurd Rêber Apo li vir kom bûne. Em di destpêkê de çarê Nîsanê li Rêber Apo, li gelê li şervanên azadiyê, li gelê hazir û li hemû kesên ku li pê azadiyê digerin pîroz dikin, pîroz dikin, pîroz dikin. Îro ne tenê rojbûna Rêber Apo ye. Îro rojbûna gelê Kurd e. Îro rojbûna hêviyê ye. Îro rojbûna şerê azadiyê ye. Mafê her kesê yê jiyanê heye di vê cîhanê de. Mafê her kesê heye ku bi zimanê xwe, bi çanda xwe bêje ez heme. Bêje ez li vir im. Bêje ez dikarim bi zimanê xwe biaxivim. Rêber Apo mîna ronahiyekê ku gelê Kurd di nava tarîtiyê de winda dibû, ronî kir. Bû hêvî ji bo gelê Kurd. Bû hêvî ji bo gelên ku bindest. Ji ber wê jî çarê Nîsanê ji bo me xwedî girîngiyekî gelê mezin, gelek mezin e. Ji bo vê jî Rêber Apo hêvî ye. Rêber Apo aştî ye. Rêber Apo azadî bi xwe ye. Ji bo ku em Fedakariya Rêber Apo kede wê bibim layiqê wê, em ê her tim li pey fikir û ramanên wê bimeşîn. Ji ber wê jî em wek zarokên Mexmûrê, wek zarokên Rêber Apo her tim li pey fikir û ramanên wê bimeşin û îro jî em vê pêşangiyê ji bo vê vedikin. Em ne hunermend in. Hunermend Rêber Apo ye. Hunermend şervanên vê dozê ne ku divê ji ber vê dozê canê xwe feda kirine. Lê em dikarin bibin eyneyekê ku hunera wan biteyîsînin. Dubare çend Nîsanê li Rêber Apo, li şervanên azadiyê û li tevayê gelê welatparêz pîroz dikin, pîroz dikin, pîroz dikin.